Siyo ye. Siyo jî gundê me yî Bintarê Sorxuliyê Zelîxanê re zewicî ye. 10 sal e zewicî ne, zar ji wan çênabe. Zarê hersê birayê din hene lê yê Siyo û Zelîxanê tune. Malbat dil heye Siyo bizewicîne lê Siyo aşiqê Zelîxanê. Qehêwiyê tîne ser Zelîxanê. Beraya ber dilê xwe. Siyo dibêje na. Malbat dibîne ku Siyo qêmîşê Zelîxanê nake, naxwaze hêwiyê bîne ser, diçin pêkutiya Zelîxanê dikin. Dibêje Zelîxan tu Siyo re bêje bila Siyo bizewce, zarê wî jî hebin û ta wî neqede ser rûyê de. Zelîxan kevrekî dide ser dilê xwe, diçe cem Siyo, dibêje Siyo ez qurbanê te Siyo. Siyo bizewce, zarê te zarê min in Siyo, ez ê lê mêze kim. Ez zanim tu qêmîşî min nakî, bizewce Siyo. Siyo dibêje na. Xaliqê alem qedera me wiha nivîsiye. Tu nabînî derdora me çiqa ewledê bêxêr hene. Ez nazewicim. Dema ku ev kurtefistî pir dibe, Siyo pir ber xwe dikeve û nexweş dikeve Cimeta Ezîz. Siyo giran nexweş e. Siyoyê mîna çiya dihele wek sarekê dimîne. Ew hekîm têne ser dibêjin nexweşiya Siyo zerika reş e. Îja dema min ku bihîst min bijîşka pirsî min min ji min re gotin erê wele xemgînî wê nexweşiyê çêdike û ew nexweşî jî sal 1900 ne bijîşk hene ne jî nexweşxane govdê Siyo dixwe Cemaeta Ezîz. Rokê Siyo û Zelîxan tenê odê dane dengê jina tê derva pev diçin jinê birê Siyo. Siyo dizvire ser Zelîxanê dibêje Zelîxan jintiyê te çima hev dixin? Zelîxan digrî. Siyo dibêje megrî Zelîxan. Megrî emrê. Ez zanim ez ê bimrim. Birayê min î azab tunin. Zar jî ji me çênebûn. Ew li hev dixin tu ê bibî hêwiya kê. Heya wê rojê malê xwe hev cihê nekiribûne Cemaeta Ezîz. Siyo Zelîxanê re dibêje here gazî birê min ke bila bê mala me ji hev cihê bike te jî siyar kin. Bibin mala bavê te bê. Eywa Zelîxan digrî, fîza dike, dibêje Siyo, ez qurbana te Siyo, ez ê te ça vî halî bihêlim herim Siyo, tu çi dibêjî Siyo? Siyo dibêje na. Zelîxan digrî, bi dengê giriyê Zelîxanê birê Siyo dikeve hundir. Zelîxanê re dibêje, Heynî tu serê xwe bixwî, tu çi bêyûm bêyûm ser birê min de digrî? Dibêje ku kekê helawer birê te çi dibêje îja? Bira heman tiştî Siyo re jî dibêje. Bira digrî, lawa dike, dike nake Siyo nayne rê. Diçe rûspiyê gund tîne na. Siyo dibêje tenê daxwaza min heye îşev ez û Zelîxan em ê tenê vê odê de bimînin. Erê Cemaeta Ezîz wê êvarê tenê ne. Agir û alav ketiye govdê Siyo dişewite. Zelîxan geh bi linga wî ew agir û alav ketiye wan linga wan linga miz dide geh bi pêşgîrê xwîdana pişta wî ye sar dide. Roj diqulibe birê Siyo dikeve hundir. Dibêje bila çi bû? Dibêje tivdarek temam e. Dibêje Zelîxan tu jî here tivdarekê xwe bike. Bîstekî şûnda têne dibêjin ku tivdarekê Zelîxanê jî temam e. Siyo dibêje de min derxin derva ez çûyîna Zelîxana xwe mêze kim. Siyoyê mîna çiya helwe Cemaeta Ezîz birê ya hildide hemêza xwe derdixe derva. Gundî ku hatine top bûne, tu bêjî hatine şîna Siyo, Zelîxan direve tê, lingê wî yê heliyayî dike devê xwe, dibêje Siyo, Siyo ez seyê berderê te me Siyo. Siyo min neşîne Siyo, Siyo tu min bişînî ez ê bimrim Siyo. Siyo dibêje na, heqê min ji te helal, tu jî heqê xwe helal bike here Zelîxan. Tu kî neçî? Ev ruhê min î jankêş ji vê bedena min e jankêş nakişe. Ez ê ezapê de bim. Zelîxan. Erê. Koç rê dikeve, siyo tînin mal, şev giran nexweş e, meletê ser Yasîna dixwîne Cemaeta Ezîz, şev saet sisiya de. Dimire Siyo. Serê sibê, rehma Xwedê dê bavê we be jî, serê sibê sela tê xwendin, bedena Siyo datînin ser teneşira sar. Cum'et kit berhev bûye, berderê wî ya kom bûne. Siyarek jêr ve dikeve gund, kurê birê Zelîxanê tê hespê xwe pêha dibe, dîzgîna wî ya dide destê zarekê, tê cem birê Siyo, dibêje serê we jî sax be, serê me jî. Zelîxana meta min şev saet sisiya da mir. Îşa min ev jî bijîşka pirsî, min got ça dibe? Gotin navê vêya sendroma dilê şikestî ye. Sendroma dilê şikestî herî bêtir di jina de xuya dike. Ew dil wisa zêde xwîn davêje, wisa zêde xwîn davêje ku biteqe û jin dimire.